Beko cudahiyê têxin navbera netew nifşan de grupên Çekdar kiryarên nemrovî û binpêkirinan di dermafê sivîlan de pêk dînin. Çalakvanên ropelên guhdanê didin rewşa herêmên şertê de rû didin, parça vîdeoyek ji parêzgeha Reqqayê derdora girêsipî belav kir. Têde pîreka Ereb diaxive û behsa binpêkirinên grupên Çekdar yên ser bi opozisyona Sûriyê ve dike. Hevjînê min welatiyekî bi temenê. Li me xistin û zarokên me birin. Kîl te xist hecî? Kîl te xist? Elşamiya hûrûriyê wan dirêj e. Ji bilêweyekê tûmetên girêdana bi qesedê ve li ser şêniyên Ereb disepînin û dema girtina ser malan, hurmeta malan binpê dikin û kiryarên nemrovî di dermafê jinan de û welatiyên bi temen de encam didin. Yek ji kolanê bi hewara me vehat li wî jî xistin û çekên xwe beref me kirin û çek xistin serê kurê min yê 13 salî û bi çûvê elektrîkê lingê wî kontak kirin û digotin divê tu cihê wan nîşanî me bide. Zarokê min ev sê heyvin dev ji Kurdan berdabûn û xwe ji ber çavan veşartbûn. Di te kalo dan? Li min wî dan. Buka te jî xistin? Belê li bûka min dan û ji kincan xistin û avetin erdê û ev çar rojin me ne xwariye û ne vexwariye. Di çarçoveya derdora sê hefteyan de an ku ji dema êrişa Tirkiye dest pê kiriye, grupên Çekdar binpêkirinan di dermafê şîniyên Rojhilatê Firatê û Rojavayê Kurdistanê de pêk dînin, bê ku tawanbar warin sizadan yan jî dadgeh kirin.